خویای هر گوهێزên یەپەکێ bi pêş ve diçin divê yî pêre hejmareke kes wernegirtin lewra piştî kampanya girtina siyasetmedar û çalakvanan doh li seranserî herêmên Kurdî li Sûriyê hêzên erkê xweparastina Xweser dest bi kampanyên girtina xortan bo leşgerkirina neçarkirin û bi dihan xort kişandin navendên erkê xweparastinê. Destpêk ji bajarê Hesekê bû li gorî nûçegihanê me da diyarkirin got ji doh ve girtina xortan ji aliyê esayîşan ve dest pê bû û li di bazarên bajar û li beramberî geraca Bolmanê bi dehan xort hatin girtin di nav wan de Ereb jî hebûn. Li aliyekî din rejîm ji vê girtinê nerazî bû ji ber got gelek ji alîgerên wê di nav girtiyan de hebû. Bi dûvre li bajarê Serêkaniyê nûçegihanê me ra gihand got îro cardî hêzên erkê xweparastinê xort li kolan û dikanên Serêkaniyê ji bo leşgerkirina neçar girtin. Herûha nûçegihanê me ew yek tekez kir got hejmara xortên girtî bi temamî nehate naskirin û li çi deverê bicih bûne. Bajarê Amûdê jî ji vê kampanyê bêpar nema li gorî hin jî deran ji Orient News re ragihandin got doh hêzên esayîşê dest bi kampanyeke girtina xortan bo leşgerkirina neçar kirin û hejmareke xort ji kolanan dane hev û li gorî heman jî deran ji me re dane diyarkirin got doh demjimêr 12 şevê hêzên esayîşê girtin ser çayxane û xwaringehên bajar û dest bi girtina xortan kirin û bi dûvre berê wan dane navendên erkê xweparastinê û hejmara girtiyan gihaştiye bêhtirî 10 xortan. Bêguman karê wisa divê dema taybet de bû cihê nerazîbûn û şermezarkirinê li cem gelek aliyan ji bilî got ji dema destpêkirina leşgerkirina neçar bi dehan xort ji her bajarekî berê xwedan dewletên derve ji ber ew bi wî erkî nebawerin.